Berê spasê we dikim, xêr hatina we dikim. Ev strane strana Pismam û Dotmama ye. Ew jî peyv û awazê Emîrî ne, Emîr Sadiq birayê min. Û ev strane jî mûsîqa wê me wek îmadî me ya li ji derve Stenbolê ya bû min dirist kirî û ez ê dengê xwe çê dikim. Dengekê xerîb hate guhêt min dengê kiçekê bû. Eger te dava diyar kirin ev kiçe kî bû, çawa çê bû di navbera te û vê kiçê de tu vê stranê pê diyo tu. Bi rastî me diviya strana Doqolî berî no ki ez straneka xwe ya dî ez bêjim bes ji ber nebûna kiçê xwe li staylê min me strane jê girt babetê vê stranê jî ku yê vê kiçê ez hez kem Katlîmat paş bo hev behs ket ka ve çawa ev strane. Ev strane jî ez bijim her ya kevne hatiye nîjen kirin ne Xwedê gelek stranê min berî nûke daxwaza hevala biradera ez min tene daxwaz kirin ez va strana musîqî nîjen keme ve bijme ve ev strane jî şiwa ye belê û me ji bilî vê stranê jî me hindek stranê di jî amade kirîn musîqa nûkeya xilas bûyî bes dengê min ê may bes înşallah me nêzîktirîn wext em ê şol tê dadikeyn em dengê xwe pav me ser vê musîqê jî. Semîrî li ber nîne çi stranê nî çê biketî her dê dikevin nîketin berheye hendek stranê dî tomar bike. Malê min berî wextekê gelekê nêzîk min beremê xwe îna bi xwarê. Ez wan stran bêjama min evet ez yani her zî bi zî strana tomar kem. Bes 2009 axir întacê min bû. Heke tu behsî kîlî bitkeyî ku strana neke nebî ev strana duê ye ku stran min ku ev dikevin ez nîjen dikim. Bes min min got te hindek stranê diyet nî min ê dirist kirîn musîqe jî dirist bû bes dengê min ê may. Pisyarek bi te. Dema tu stranê nîjen dikî ew tantmînî yan ne? Bi Xwedê stran ke stranê xelkekî hecê kiribît û peyvê te baş bin û awaza wê baş bît tu bêjî 10 cara bêjî di her xweşiya wê mînîtin. Bo min diyar bû ku strana min ewa berî nûke neke nevî ku heva min ên vî bo min klîp kirî. Bi rastî keyfa min hat yanî ew stran berî çend sala min got bû û xelkê gelek pê hate girêdan. Bêje em îşlandek stranê tirê de min nevet nûke ez diyar bikim. Bes me straneka dijî ya dirist kirî ku ew jî her stranê dikevne. Ê pirengekê gelekê ciwan me dirist kirî û ez dê wê jî înşallah xilas bikim. Em behsê strana neke nebî bikin. Xelkê çawa pêşwazî lê kiriye, çawa guhdarî lê kiriye piştî bi mayekê gelekê dirêj ev strane mir bû ez şên bijim carekê tenîjen kire ve kete guhêt xelkî û hate pêş çavêt xelkî xelkî çawa pêşwazî lê kir wekû cemarê Belê. Xwedê ez yanî ez nizanim vî tiştî, Xweda nizanim yê muqabilîn vî tiştî bêjî din. Bes li dîf yanî heval dîtina hevala û boçonê wana piştî me ev strana çêkirî û klîp kirî ez bijim xelkekî hecê kir. Çunku ez şimdi bijim te ez ê kêm klîpim bes piştî vê klîpî yanî hindeka heta got ev strana meşnîka dît nezanî ev strana berî neke min a tomar kirî yani xelkek pê vate girê nexwast. Xwe nahêlim bû sozdarim Bêdîtina wê pir hejarim Gelo lome li me neke Ji ber evînê birîndarim Ev strana wekû her dê gel vîn production bîtin yan gel vîn bîtin tu wekû wê nebikê. Di rastî ez bijim ez bijim ez ber çunku Vîn TV yanî berê nûke berhemê min harîkariya min kiribû tomarkirina berhemê min ê zorine her roj harîkariya min kiribû klîpkirina strana neke nebî û harîkariya bo hemî bo gelek stran bêj hunermendê me devera Dihokê ez hez dikim yanî vê carê jî heger çiyan dabît û me Em çûyîne wêrê me peywendî hewe kere ku dibêjin çiyan de bît bom klîp kin ez dî pê dilxweş bûm. Dotmam zanim tu bo min xanimî Mamê raziye tu ji beyna minî Dotmam zanim tu bo min xanimî Mamê raziye. Raziye bi tişqîna minî Tu xweşyarî kobaniya mala minî Dotmancan xema nexoberiya minî Tu xweşyarî kobaniya mala minî Dotmancan xema nexoberiya minî. Rastî nisbet Semîr Sedîqî em hemî dizanîn hunermend Semîr Sedîq staylekî cawaz e anku ferq e di nav me de û staylekî romansî ye û hade e û xweş e. Ev vê carê tiştekî nî me got em dikeyîn bû. Straneka serî, straneka duqolî fikrê hate danan ku em stranekê çê bikin bi dengê wî bi dengê kiçê û mewzûê peyva li ser dotmam û kurmam ye. Me muzîk li vêrê dirist kir bingeh û ku tiştê bixwazit bo dabeşkirinê û min bire bajêrê Stenbolê min li stûdyoyekî li wêrê muhtacî aleta bîn me tescîl kirin wekû baxlama û zorna û grûp keman me li wêrê çêkirin. Sodfek çêbî bi rastî me hez dikir em li Duhokê dengê kiçê bi kar bînîn ji ber ku pitir fonotîk û pitir karînana peyva wekû şêwazê me. Bes pa yanî bedaxwe dest me venehat û em gelek mayne li Hêviyê ku em vî tiştî li vêrê bikîn çê nebû, nebû nasîb. Piştî du mahîk bêt karê wî vîdeo klîpeka can jî bû bête çêkirin. Taban me Evîn TV'yê hey li vêrê ku harîkar e li gel hunermendê me û bi rastî spasiya wan dikîn bo karê wan yê can. Herê serkeftî bi tu spasiya we jî dikeyn ku we ev delîve çêkirîn hatîne vêrê û hin dîf exbarê hunermenda digerin. Ez gelek gelek spasiya we dikem bi rastî yanî ku her berhemekê nî em tomar kinî seredana me dikin û da pitir hecekerên stranê pitir exbarên me bizanin. Hîn vê zehmetê dikişin ez gelek spasiya we.